xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Misewer im dest pê dibe. Careke din dem baş. Cara xeleka me ya vê hefteyê em ê behsa avakirin, behsa xebat û avakirina Kurdistana Sor bikin. Bi hêvî min ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê Kurdistana Sor wergirin. Kurdistana Sor navê wê ji ku hat? Kurdistana Sor çi ye? Ev Kurdistana han ewa giring tarîx dîroka wê em gelek carî bi rastî em ji bîr dikin. Kêm em behsa wê dikin yanî çimkî gi Kurdistanek giring bû jî cara yekemîn bû Kurdistan çê dibe ev Kurdistana Sor û em ji bîr dikin. Kurdistana Sor berî her tiştî di sala 1923 de dest pê kir, kê ava kir li kwî de li orta Ermenya û Azerbaycan de di wê navê de Kurdistana Sor Lînîn Lînîn serokê Hizba Şoî dewleta Sovyet Lînîn bi mubadera wî hat avakirin. Sala 1929 cara ewil di çe cara hat avakirin cara ewil hat herifandin ew jî kê herifand Stalîn. Em ana bên bê çawa. Çima navê wî Kurdistana Sor di wextê Sovyet de bû. Wextê Sovyet artêşa wan navê wê artêşa Sor bû. Wê çaxê artêşa Sor kete wê Kurdistanê, kete wê derê cihê Kurda bû. Navê wê ji ber wilo bû Kurdistana Sor û artêşa Sovyetî a Sor ket wir de û ew Kurdistanaya hat avakirin. Bi rastî gelekî dîrokî bû ew avakirina vê Kurdistanê. Kurdê wir gelekî kêfa wan hat. Yanî pirraniyê wan jî Êzîdî bûn, miletê me Êzîdî bûn. Gelekî kêfa wan hat, Kurdistanek azad hat avêkirin. Ne azad yanî serbixwe, weke dibêjin xweser bû, hukm zatî bû. Di nav Komara Azerbaycan de. Azerbaycan komarek ji komarê hukmê zatî bû ew jî. Ew komar dewletek wek misteqil bû, dewletek li halê xwe bû lê di bin sîka Sovyet de bû. Ev Kurdistana Sor jî di bin sîka Komara Azerbaycan de hukmê zatî wek dibêjin rêveberêk xweser hat avakirin di bin sîka Azerbaycan de, Hizba Şoî Azerbaycan. Di ev Kurdistana Sor mesaheta wê, firebûna wê yanî baş mezin bû. Dibêjin 10,000 kîlometr murabba bû. 10,000 kîlometr dam. Murabba bi kurdî hin dibê dam. 10,000 kîlometr dam bû. Hinek dibêjin vê dawiyê zêde bû bû 10,000 kîlometr. Bi pêşiyakê çêbû 6,000 kîlometr dam bû, kîlometr murabba bû. Vê dawiyê bi hinek erdên dijî bi ser diberdan giya 10,000 û hinek jî kîlometr murabba. Xel bêtir kîlometr murabba nas dikin. Yanî firebûna wê, mesaheta wê yanî aynen Qeyser mesaheta Libnanê ana bû. Libnanê ana komareke, cemhuriyeke pir bi nirx e, dewlet e. Wê çayê Kurdistana Sor jî eyn firebûna wê, mesaheta wê wek a Libnanê bû. Xelkê wê nîgî tê de ewilî di gava nih dest pê kir, 52,000 bûn lê nû jê derketibûn. Yanî gelekî li wê de rûneniştin, şixul tune bû, te'del wan dihat. Piştî cemhuriyê ava bû giya 232,000 yanî hejmara wan, hejmara xelkê Kurd di Kurdistana Sor de giya 232,000 û bêtir jî. Lê û paytexta wê Laçîn bû. Laçîn heta na jî bi navê Laçîn dihat naskirin. Paytexta wê navê Laçîn bû. 4. Ji çar muqataa dest pê dikir. Çar muqataayê wê hebûn. Yek jê bi datînin bi erebî Kalbacar, Kalpaçar, ez dibêjim navê belkî Gul Bajar bi Kalbaçar datînin. Ev muqataak bû. Muqataak di Latşîn a paytextê û muqataa di Got Bawlî, Go Bawlî, ew efwen Go Badlî, Go Badlî ya ew jî navê belkî Gul Badlî bi, gelekî gul îstîmal dikin lê dibêjin danîne Go Badlî, ev jî muqataak bû. A çara Zengelan, ev hersî, ev her çar muqataa yanî her çar muhafaza Dewleta Kurdistana Sor pêk tanîn. Bi ji van her çar muqataa Galbacar, Laçîn, Gobadlî, Zengelan evana muhafazê wê bûn. Di wir de Kurda gelkî jêhatî bûn di nahiya rewşenbîriyê de. Govarek derxistin yan rojname Ne govar, rojnamak derxistin navê kirin Rojnama Kurdistana Sovyetê. Rojnama Kurdistana Sovyet navê wê wilo kirin. Yanî hiş Sovyet kirin din û dewlet ji wan çêkir navê govara xwe jî kirin Govara Kurdistana Sovyet yanî Kurdistana Sor. Ew ev dewleta ya kî serokê wê bû? Serokê wê navê wê Hisî navê wî Hisên Haciyêf Haciyêf ew çi navê êf êf pê ve be ev navê Sovyet bû navê Rûsa ye. Hisên Haciyêf serokê vê dewletê bû. Lê me'elesef Piştî şerê cîhanî ê didwa Stalîn hat ev komar, ev cemhûriyet xera kir, feşkiland û mehw kir. Tiştek ser hevdû ne Stalîn çi kir? Stalîn xelkê wê giş ev çend 100,000 bûn giş kirin kamyona de û birin Sîbîrya. Beşek mezin birin Sîbîrya ji bo serma bimirin, Sîbîrya cihê sermê ye. Yek ji wana Erebê Şemo bû ev ê nav û deng rewşenbîrê Kurd bi nav û deng ê xwediyê novela ew rîwayeta Şivanê Kurdî ew wî çêkirî li wê de û hinek birin Kazaxistan, hinek birin Tacikistan û li dinyê bela kirin. Stalîn gelekî tadak mezin li Kurdê wê de kir, çima Stalîn wilo kir? Stalîn Sovyet bû û Sovyet bi heqê miletan re ne. Ew jî îttîham kirin Kurdê wê de bi emaletê ji Îngilîz re. Got hûn emîlê Îngilîz in. Kê kir serê Stalîn? Ji xwe re binerin bê ev hiqa zanin bilîzin Tirk. Kê kir serê Stalîn? Got Kurd emîlê Îngilîz in. Mistefa Kemal Serokê Tirkiya Mistefa Ataturk dext li Stalîn kir ku evana emîlê Îngilîz in divê dewleta Kurdî di vir de çênebe heyra xeter li ser me wana û ser we jî xeter e. Hûn nih ji şerê Îngilîz derketine derneketine ev emaleta Îngilîz dikirin alî Îngilîz dikir û danîn ser we. Divê tu wana xerab ke dewleta wan û bi rastî jî dewleta Kurdistana Sor Stalîn xera kir. Bes sê cara hat avakirin, ew ne xerakirina dawî bû. Dîsa Kurda xwe da hevdu sala 1961ê Kurda xwe da hevdu got em ê bên dîsa dewleta xwe vegerin. Stalîn çû. Em ê dewleta xwe vegerin. Bi qiyada kê hatin, bi serokatiya kê hatin dewleta xwe vegerin? Yekî Kurd jê got Babayêv. Babayêv kesekî jêhatî bû got em ê vegerin Kurd, em ê dewleta xwe ji nû re ava bikin. Û bi rastî jî hatin dewlet dîsa ava kirin û Hizbê Şûî Ezerbeycanî jî ew pîroz kirin. Lê serokê serokê Ezerbeycan me got hukmê zatî di bin siya Ezerbeycanê de rêvebiriya xweser di bin sîka Ezerbeycanê de hatibû avakirin. Hizba Şûî a Ezerbaycan serokê wê Cafer Baqîrof bû. Ev jî kesekî Tirk bû, Tirkmanî bû, Tirk bû. Mistefa Kemal di riya wî re. Dext lê kir got vê ti hûn nehêlin vegerin, hûn xera bikin vê dewletê dîsa jî nivrin. Çê nabi dewleta Kurda di vir de çê bibe. Rêkeftin in bi dizî wek bêjim sirrî orta Baqîrof Serokê Hizba Şûî Azerbaycanê de û Mistefa Kemal de çêbûn dizî gotê kurmanca nehewîne tê wan ji vir bavêje, tu davêjî ku bavêjî divê dewleta kurdî veneger û çênebe. Cafer Baqîrov jî kesekî unsurî bû, şofînî bû, faşist bû. Eyn wek Mistefa Kemal bi a wî kir û kurd dîsa vegerandin wek berê. Mistefa Kemal cêr digot gi bên vegerin vê de kurd, mana întîfada raperîna Çiyayê Araratê çêbûbû wê çaxê. Kurd rabûn raperînê, întîfadê. Go jêr got kir serê wî digot ev întîfada raperîna çêbûye ew sebebê gi kurd vegerin dîsa dewleta xwe nih bikin û em vê qebûl nakin divê em û hûn dost in ez jî dijî îngilîz im û hûn jî dijî îngilîz in îngilîz tê dewleta me erda me dagir bike û hûn jî dijî îngilîz in vana jî emîlê îngilîz in van jî bavêj dîsa Cafer Baqîrov lîsk bi hizba Şûî Sovyetê re dîsa nehişt gibên dewleta xwe ava bikin. Navê wêna dû re careke di Kurda hawiran gibên dewleta xwe ava bikin. Navê wê kirin Nexçîwan. Nexçîwan bi nav navekî Armenî ye. Û Kurd dîsa birin bela kirin li dewleta û ê ma ew tevlî Ezerbeycaniya kirin. Got heyran hûn divê hûn bibin Tirk. Ezerbeycanî Tirk in, Tirkuman in, ew jî firek ji Tirkan e. Got hûn ê ê ma hûn ê bibin Tirk. Xesbin enî we îcbarî hûn ê bibin Tirk we illa em ê we jî bavêjin Sîbîrya. Wilo kirin ji Kurda, gelekî tade li Kurda kirin û şofîniyet dijî wan çêkirin, nehiştin bi zimanê xwe bixwînin, ê gi bi zimanê xwe bixwînin ya biştexile ew bi riya Cafer Baqîrof û dostê wî merivê wî Mistefa Kemal ew digirtin dikirin hepsa de nedihiştin tiştekî ji xwe re çêkin. Rexmê wilo jî careke din Kurda hawilan gi ev vê unsuriyetê, vê şofîniyetê ser xwe rakin. Dîsa hatin li hevdû civiyan gelek kesê navdar Kurd li hev civiyan nav de hebûn wek Şakîro, Helbestvan Elî, Ebdurehman û ez Muhendis Raşid ev bi nav û deng bûn, di nav wan de bûn. Dîsa gotin em ê cemhûriya xwe dîsa ava bikin. Di vir de xwedan hev çi kirin ku em ê dest bi hinkî rewşenbîriyê jî bikin, rabû miahid vekirin, peymangeh vekirin û dibistan çêkirin ji Kurda re bi seda dibistan hat çêkirin, rê hinkî dan wan û metbaa çê anîn gi pirtûkê medresê pirtûkê medresê lê çap bikin. Û ne wilo tenê jî pirtûk ew êzgeha Êrîvan jî ava kirin. Îzaa Êrîvan jî dîsa ava kirin û xwe vegerandin wek berê. Lê dîsa Azerbaycan dîsa texta Mistefa Kemal got divê em Kurda ji hevdû bixin. Kurd neyên dîsa va vedigerin bibin dewlet dîsa xwe din hevdû. Em vî tiştî qerarek dan got ev gomar hel bibe. Komara tune bi ji binî de û miqateyê wê jî tune bin. Sala lê wan Kurda çawa ber xwe da. Kurda li ber xwe da û gelek gelekî li ber xwe man di cê xwe de gelek ji wana man di cê xwe de yanî dor 10,000 Kurd deh Man di cê xwe de û li ber xwe dan kirin gi dewleta xwe dîsa çêkin. Dîsa dewleta xwe dan hev sala 19. Û 92 dîsa xwe dan hev, dewleta xwe dîsa kirin wek berê, dewleta xwe çêkirin. Çiqa unsuriyet û şofîniya dijî wan şixulandin û Mistefa Kemal Ataturk dijî wan şixulî lê vana berxwedan kir. Berxwedan kir lê maalesef hejmara kurda têd gelkî kêm bû. Ji serê 80% ma serê 40%. Tev ji wî çilî jî xwedan hev. Xwedan hev û komara xwe dîsa ava kirin sala 1992 em ê dora binerin bê ka çi 1992 de çêbû. Sala 1934 de sala Kurdistana Sor hebû. Serokê wê Wekîl Mistefayêv bû. Ê vê dawiyê Wekîl Mistefayêv serokê Kurdistana dawî bû. Rabû dîsa tev li xwe kirin, ev muqatayê xwe her çar girtin û hinek muqatayên dijî erdin dijî bi ser ve berdan. Wekîl Mistefayêv gelkî jêhatî bû. Yanî heta demekê nû nêzîk wefat kir. Em yana bêjin bê kengî dora wefat kir. Mistefayêv xwest gi Kurdistanê pêş bix. Nemîne wilo nexwendî, nemîne nezan, miletê wê divê xwe nas bike, bixwîne, cerîde, dibistan yanî rojname, dibistan, matbaa çêkirin û kovar derxistin ku kurd no de bixwînin di dibistanê de bera zarokê we bixwînin hûn şiyar bibin û bera zarokê we jî di pêşerojê de yan em dibêjin paşerojê de zarokê we xwendin bibin, zane bibin. Mistefayêv dîsanê tirka jê qebûl nekir. Mistefayêv ji wan jêhatîtir bû. Mistefayêv gelek jêhatî bû. Dîsa vîli gerandin dijî Mistefayêv. Dora dewleta wî çûn û hatin. Got heyra ev dewlet Mistefa ew tirka got ev dewlet divê nemîne. Me ji wer gotiye ev dewlet divê nemîne hûn dostê me ne hûn a me nakin. Mistefayêv wîna bi vir berdêne. Bera here bi ku dir bera here û vê vê komarê xera bikin. Ev bû belak serê me bû belak serê we. Ji xwe lê min çawa ji bercewendiyê xwe miqate ne. Bercewendiyê xwe miqate ne welew bercewendiyê wan giş zulm e. Ma ev ne cê Kurda ye. Çima dewleta we heye? Ev a ê wan ji wê dewletek çêkirina. Ji xwe re qebûl dikin ji xelkê re qebûl nakin. Rabû çawa kirin? Dvîlik dora Mistefayêv çêkirin berdanê. Serokê Komarê berdanê komara wî jî feşkirandin. Mistefayêv çû Ewropa. Mistefayêv çû Ewropa gelekî li Belcîka ma. Li Belcîka ma teqnekî ma el esas xwe dîsa vegere Kurdistanê xwe bidin hev komara xwe Kurdistana Sor ji niv re ava bikin. Tevlî ku vî Cafer Baqîrof evê zalim biryarin wilo pir nebaş, pir ne însanî stendibûn, ge bihêle Kurd dema vegerin cih tune bibin. Tev wilo jî Mistefa Wekîl Mistefayêv rûnedinişt. Tim di bala wî de bû gi bê Kurdistanê çêke. Li Belçîka dixebitî. Gelekî li Belçîka ma dixebitî lê di temenê wî ew di hezar sala 1934 a de ji dayik bûbû. Wekîl Mistefayêv lê me'elesef di Sala 2019 de li Belçîka wefat kir. Negiya mexseda xwe, negiya miradê xwe, dîsa Kurdistana Sor nikarîbû ava bikira, gava wefat kir, emrê wî na 85 sal bû. 85 sal bû, hîn jî keftilef dikir, tekoşîn dikir, li ber xwe dida, got ez dev ji miletê xwe bernadim divê em Kurdistan bê avakirin. Lê me'elesef dijmina karîbû zorayî bibin. Dijmin ser serê Kurda kom bûn, wek ana hertem ser serê me kom dibin û xwe dikin yek û ser serê me dextê li me dikin. Ê me em ji hev dikevin. Çima em xwe nakin yek? Eva divê bi dersek ji me re. Ev ne bes Tirk û Cafer Baqîrov tenê lê hatibûn kom. Ev dewletê dostê wan giş ev dewlet li li Wekîl Mistefayêv û de Kurdistana Sor hatin hev got ev bed em giş qebûl nakin dewleta Kurdî divê de çêbe. Çê nabe. Çima dewleta Kurd çê nebe? Nizam xwe ew jî bine bê çi bercewendiyê wan tê tune bûn bê ka çawa bûn. Me got wefat kir li Belçîka emrî 85 sal bû. Li kuy de hat veşartin wesiyeta wî wesiyeta xwe kiribû gotibû ge ez bimirim min li Hewlêrê li Kurdistana Başûr li Hewlêrê min biveşêrin. Û bi rastî jî termê wî anîn vî xweş mêrî, termê wî anîn li Hewlêrê di goristana Şêx Ehmed de bin ax kirin. Û rehma Xwedê lê be, tirba wî ana li wê de ye li Hewlêrê, goristana Şêx Ehmed yanî meqberet Şêx Ehmed li wê de defin kirin. Belê Guhdar û bînerên xweşewîst, vî awayî em giştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din û şoreşeke dîtir di xêr û xweşiyê de bimînin.